Dem baş hevalên hêja, bînerên ezîz, dostên delal. Îro em li bajarê Hanover in ji bo em dest pê bikin bernama xwe nû ew kî ye. Xeleka min îro jî wê bi kesekî re bi, kesekî cudayê, kesekî balkêşê ana hûn ê nas bikin ew kî ye. Belê hevalno wek hûn dibînin ana jî em di hundirê Deluxe Mobil de ne. Em rastî tiştekî cuda dibînin, karekî nû û xweş. Berê ev derê wilo Me Şamê û li welatê xwe me gelek didîtin. Ana îro em li Elmanya jî dibînin. Lê ji bo nas bikin bê xwediyê vê nakiyê û ew kiyê mer bimînin. Belê hevalno wek me soz dayî we herdem em ê kesnî balkêş û kesnî gê karê we û xebata we di nav vî miletî de hebin. Îro jî bi taybet em mêvanê bi rêz Seyfedîn in. Xwediyê Deluxe Mobile Gotina te ji me re çi ye? Roj baş û xêr hatin. Dikana me yê got bêjin mutewadi ji we re. Gelekî em mebsût bin xortê me bat tiştê wilo dirabin û xelkê jî me nas dikin. Rastî em li vir wek got bêjin bê em şixulekî xidmetê dikin bêhtir ji şixulê me ticariye. Em xirada ji dervê welat tênin û tiştekî wilo nêzîkî miletê me bê em tênin. Mobilya ya got bêjin bê xurfit no min tiştê wilo tiştê bêjin te xortê me gonû dizewicin dibin û yê got dixwazin heyateke nû ji xwe re li vir derbas kin û çêkin jî em ji wan re xirada tênin. Ez ez daayete gerekî ji xwe çê nakin bes em karin bêjin bê xidmeta me bêhtir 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 bi kêf û xweşî em diqedimên ji xelkê. Belê em jî dibêjin ev ev ti carî jî ne diayet ev cê şehnaziyê û cê kêfê ji me re gavak em bibînin kesekî wek Seyf wek gijê hez dikin bankênê Seyf di di vî warî de di warê dîkora de di warê mobîlya de tiştekî nû û berê û xatirê berê di bîra me tîne ev tiştekî cê şehnaziyê ye Seyf ez karim pirsa xwe yekemîn ji te bikim tu ji ku derê yî? Ez ji Qamişlo me. Dikarî bêjit bê em jî weke vê qaxilkê ser hudûdin teqrîben welatê me têt weke bêjit bi ser di welata a di welata hatiye avakirin. Bi taybetî ez ji bo jî zimanê Tirkî xweş dizanim. Got got bêjit bi cizrê me ji Mirdiyanê û Mardînê wa jî tê. Bi erebî jî xwe min medreseyê xwendiya û me hat dost ticarî min Şamê xilas kiriye. Wekî dî ez kurê Qamişlo me yanî. Ez karim lo bêjim te. Her jî ji Qamişlo gava gul kulo hatî şîn û li Ewropa jî karekî dike. Ez bawerim gerek miletê Qamişlo îro gelekî serbilind in û kêfxweş bin bi vî kesî. Pirsa menî di dua Seyf Mobile Deluxe te te çawa ew fikre hat bala te gitti Oriental bîno Ewropa. Xwedê Brahim ev fikre hazir bû berê. Yani tu zanî mesela berî min berî got em wan li vir jî mobilyê Tirkî beya beya li vir wekû dibêje dibê dibê hazir bûn û cahiz bûn sûka wana sûka wana ji xelkê re xidmet dikir. Vêca ez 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 arfî mesela insanekî gelekî baş got ev şixul berîn hat kir û me pevre biçekî şixul tewirandî Me'mela wayî durukan heye li Tirkî. Ew na intaj dikin, ew na çi dibêjin ta hemû tiştî hazir dikin ji me re û bi şaxnê xwe ji me re tên heta vir. Vêca Deluxe berê hebû. Bes wek dibêje dibêjin miletê me re ne gelekî xuyayî bû, me pevre mewlo piçekî qewîn kir. Li Berlînê jî heye û li vir jî heye. Li vir piçikî bêhtir navê me derket ji ber ku em bêhtir ji miletê xwe re me tiştê nêzîkî we anî. Tiştê ku meselen li Şamê bûn, ew li Sûrî bûn, ew li Qamişlo bûn, şixulê bi dest çê dikirin, şixulê oryantal, şerqî piçekî, şixulê piçekî wilo şixulê dest nêzîkî miletê me û nêzîkî kulturê me bê. Vêca me bêhtir me wilo me çi bibêje te me şixulê Tirkî me nêzîkî ehlê Sûrî kir. Ji xeynî wilo mesela ji Misrê me tiştin anîn, me ji Spanya tiştin anîn, tiştine ku xelkê weke me kêfa wa ji ware werê. û individuel bin yanî mesela tu dixwazê rengê tu dixwazê bixeyrênê, tu dixwazê lingê tu dixwazê tiştê ku cem Almana piçekî zehmet in cem me wilo em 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 disehlîn. Wek got şixulê me şixulê me xizmet e. Bêhtir no mesela çi pêj me ta di mecalê xidmetê de wek bê sînor nîn. Heta heta em pêre çin, heta ji me têm alî kerkê dikin. Exta me çêbin jî pêre em heta ji me werê em kan dixwazin alîkariyê pêre bikin û em gelekî mebsût im şixulê xwe bija jêkirin kê em dikin yanî rastî bêj me. Ez jî dibêjim gelekî serkeftin ji Seyf re tiştekî entresent. Û balkêş e gava ku tu dibîne qala tiştekî ji İspanya dike, tiştekî ji Misrê dike, yanî Endelos û Feraîna û û van Kurd û Ereba gişa di cîkî di ava dike û vî karî dide millet bi taybet jî em li Hanover in. Hanover jî wek tu zani seyf paytexta Kurda ye. Belê hevalo em ana navberek kin em didin we û em ê li we vegerin. Birêz Seyf ana jî ez dixwazim wê pirsê ji te bikim armanca te yan jî bi erebî te dît bên hedefê te hedefê te nî git serê te diş biçûkanî di te dîte got ez talib bûm û min Helebê dixwend û û ez ji Qamişlo hatim û min Tirkî xebat kirî û zigiya min vir û tu li vir jî xebatek mezin dike. Te hedefê xwe heqiqandî heta îro yan jî na? Ya yekê yekê bavê ticaretê wek dibêje dibê babê ticaretê got ez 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 ketmê de ew mesela min jê fêm kir diriya kurê xalî min re bû. Azad Xurşîd Hesen zaten ew jî marûf in Qamişlo. Mesela ticaretê piçekî min pê re belişî min rastî min gelek ders jê stand. Jê pê del Şamê têt min muhasebe ma muhasebe ew erqam in. Vêca ez ez wexta ez hatime Tirkî di mecalê tercumeyê wa dem tercüme dikir ez gelekî erfim ser ticara û û û ew ê got hatin ji bo xatê siyaha jî gelekî umur dixwastin ji Tirkî. Vêca ez buara çûme memelê bêhtir ez buara çikim gelek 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 wek dibêjin Alman dibêjin erfarong û tecrübe me re çêbû. Xelk hate vir Almanya xelat xwe anîn bêhtir çantek anî tê de kertê şerîkata tê de na katalogatin tê de na انه ام كيف مش علاقاتي دولي شغلين مثلا تجارتي منطقه بين منطقه وراستي يعني ام تم اهدافين بسيط يعني متقول تجارتك تقول خو تشيكم تشتغل وتشيكم وقتها قوتك كشريك تشترى واشترى ماتريالات ديتا وادوات ديتا وادوات خوشك استعمال كيف درفت بيتر دبي آه. Em ketine mecalê mobilya de rastî jajê kirin. Kêfa min ji mecalê mobilya re tê. Ez dixwazim lo bifroşim. Ez zanim mesela tepê wê çawa ye û kêfa min ji dîkor tê. Vêca wexta goz hatime vir Almanya li esas fikra ino mehellê em vekin pêşî biçekî zehmet bû bes em ketine de. Û niha hedefê min jê re rastî bêjime ta ameliyat wek min ji lojistîk neqil û em em bî fira em bixine keze fira. Yani ev hedefê te. Hedefê min taban a vî mecalî de. Em jî em gelekî hêviya serkeftinê û û pêşketinê ji vê armancê re û ji vê hedefê re dixwazin. Belê îro tu wek Kurd şîreta te ji xortê menî gi nû hatine vir. Xortê gi îro tu wa dibîne windayîne, tu wa dibîne nizanin ji ku dest pê bikin, nizanin wê çilo dest pê bikin. Şîreta te ji war çi wek biznismanekî Kurd em serê xwe pê bilind dikin. Xwedê iştixaliya bizmiznan piçkî lo ez bişe bijim ta. Yani biznisman piçekî ji min re mezin bû rastî bêjim. Ta em jî weke vê qaxilkê em dixwazin ji xwe re em em tiştekî em derbas kin di vê dinyayê de. Xwedê ez dibêjim firset ji her kesî re hene. Û taban hez jî dora xwe dileyzê. Û taban çilo bêjim te yani cana Xwedê rêkê li pir dedekî. Ê min tim yani ez dibêjim dibê ez dibê gereka pêşiya pêşiya em ji hevdû bikin. Û em dûrî unsuriyetê bikevin. Ev gelekî gelekî muhim e. Ket Kurd bê divêt vekirî bê ji her kesî re. Navê te ke Kurd e divêt vekirî bê ji Tirka re, ji Ereba re, ji her kesî re vekirî bê. Ji bo dikaribê ticareteke baş bikê. Wexta got bixê serê xwe de nozê mecalekî dayiq de şixulim bi mecalê xwe çikî bê ticarê em pêş nakin. Ji bo lo vekirî ba. û ji bo lo ez bêjime te yanî ez çi bêjime te hawke dikana me mesela me vekir seraha min teweqa ji cine dikir bes zêdeyî 20 mala ji vê dikanê dixwî. Yani emeliyên wexta got dixwazî tiştekî bikê bira hedefê tê ewilî û yê talî jê bê xêr bê. Wexta got bê hedefê tê ewilî û talî xêr bê ekîd tê ribheke madî jê kê. Û em jê dikin elhamdulillah û her kes jî vir diribihê taban me ne dişixulên jî. Mewlo ji xwe dibêjim te em hino xwe tewrên em hino hino jî em nigê xwe dêne ser ya rêst ez ji vir dibêjim ez dibê ez bê saet xwe ji vê dinyayê re melimî nevî tiştî û tecrüba gerek em merçê bê gerek em jê elimî bin yani. Helbet. Yani gerek em bizzat ew ew kireh ew tişt dilê me de nebin. Saeta her kesî spêre şoxlî bim saeta yî xweş bê ji kurê xalêm bê azad ji vir gelek gelek slavê min jê re hena ji xelkê got Tirkiyê re bare şoxlî min ez camêrekî Yehûdî jî ez pêre şoxlî min gelekî gelek gelekî alîkarî dam û medrese bû ji min re. Ji Murat abî re û kurkê wî Kaniyê li vir yê got ez bi ware dişixulim muamela wana li Înîgolê Bursayê. Yani ev qa insan bûn ez çi bêjim ta hinek ji wana ehlê me bûn jî û hinek ji wana xerîb bûn Xerîb bûn. Me tecrübe ji wa fêde kir. Ji bo lo ez dibê tim tim bera hedefê me em tecrübê biribin. Herom be'l me tiştekî nû. Ê te tu ji xortar dibêjî bera win li ser hedaratê dinyayê vekirî bin. Bera timî hedefa we xêr bi û hûn ê bigên hedefa xwe. Ez ez ji vê gotinê xweştir û çêtir nabînim. Berêk em berdawî bikin programa xwe. Ez dixwazim tu gotinkê diyarî bike ji bîner û temaşevanên magazîna Kurdî re. Xwedê ez dibînim ev magazîn gelekî xweş e û bi rastî kêfa min gelekî hat wexta ku Brahîm Yusuf tê ew jî teqrîben borê di ekîbê de yeşanî Yusuf kir. endamê me ye. Ez gelek kêfa min hat û rastî gelekî gelekî min dixwest ez bi we re rûnim jî ji we nas dikim jî dema min kamil ji we re heye û ez dihisim gereke her wacibê her yekî ji me ye em dema em dema va xortê wilo bikin û em dema va vê vê neşata xweş bikin yanî hem me biarifîne ser hevdû hem me nêzîkî hev bike hem tiştekî me xas bi me hebe jî û ve me vekê servayê dî çilo em dixwazin em ser xelkê vekin jî ber xelkê xelkê dî jî li me mêzêne ez bê qeyd vêge bi dema we bike ji bo xatirê gon hêjane yanî. Ez jî gotina xwenî dawî ez dibêm ez gelekî bi navê xwe û navê tîma xwe tevdî jî bi navê Yusuf û Hejar û Mo û Zozan û Ronî û her wiha Alan ez bi navê tevaka ez spasiya kekê Seyfedîn dikim ser vê gotina rastî dilê miro mezin dike gava gi insanekî wek vîna wek vî camêrî alîkariyê bide xortnî mewhûb û talent jê mestir di nav Kurda de çênebûye gelek spas û em bi hêvî ne hetanî xelekek din hûn li bendî me bin şexsiyak dire ji bernama ew kî ye.